Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dost û hevalên bi rûmet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Piştî me behsa girîngbûna zewacê kir û çawa mirov li şirîkê jiyana xwe bigerê û ew kelemên ku dikevine pişiya zewacê de me ev heme anîne ziman, ew keç û ew xort ew ê ku hevdu hilbijartin derbasî jiyana zewcî dibin û dikevine civata mehrê de. Mixabin gelek kes li wan gotinên ku di civata mehrê de têne kirin lê meyze dikin wekî tuqûs, merasîm. Lê di rastiyê de ew gotinê ku hûn têne ziman di civata mehrê de wextê ku hûn şêx tênin, seydayê mela tênin û du şahid hazir in, çi hûn bi xwe keç û xort hûn wan axiftina dibêjin yan çi wekîlê we wek bav, wekîlê we wan gotina dibêjin. Gelek xelk li van gotina, li van elfaza meyze dikin weke eno tuqûs ne, îslamî ne gerek em pêk bênin. Lê di rastî de evna ne tuqûs in, evna soz û peyman in. Eger hûn vegerine paş demê ku we zewac kir û bêne bîra xwe we çi ziman anî ziman. Demê ku we digote hevdu min xwe da te bijînîtî li gorî şerîeta Îslamê li ser kitêba Xwedê Teala û li ser sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam. Ê zilam jî li te divegerand digot min jî qebûl kir te ji xwe re bijînîtî li gorî şerîeta Îslamê li ser kitêba Xwedê Teala û li ser sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam. Dost û hevalên hêja ev gotinê ku we tanîne ziman soz in, peyman in, we bi hev re da. Ew soz û peyman we ji hev re da diyarkirin ku ew mala ku hûn ava bikin wê li ser çi bingeha ê avakirin. We da diyarkirin, eger bê bîra we, we got li ser şerîeta Îslamê, li ser kitêba Xwedê Teala û li ser sunneta Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Kitêba Xwedê Teala Quran, we di wir de we bingehê ku mala we li ser bê avakirin we da diyarkirin. Li ser Qurana pîroz we da diyarkirin. Qurana pîroz jî dibêjê, Weaşiruhunne bilme'rûf. Bi exlaqên baş, bi exlaqên durist. Ji ber ku ew exlaqên baş dihêlê ku mala we bibe biheşt. Ew dihêlê ku jiyana wey zewcî wek jin û mêr bi rengekî xweş derbas bibe. Di wan exlaqên xweş de ku li ser bingeha tê avakirin. Duho me bingehê yekem anî ziman ku bi navê xwe bingehê çavê xwe jê bigire. Ew kêmasiyê ku tu dibînî Çavê xwe jê bigire derbas ke biçûk e. Bingeha ku îro ez bên me ziman bingehekî gelekî girîng e û ez zan dikim belkî eger ez karibim bêjim îslam, dînê îslamê, seadeta heyata zewcî hemî jî bi vê xalê ve girêdaye ez rast dibêjim. Ev bingeh jî ew e, ew rêzgirtina nabeyna jin û mêr. Ku zilam rêzgirtinê bigire ji pîreka xwe re û di eynê weqt de jin hurmet û rêzgirtinê ji zilamê xwe re bigire. Ewa ku hûn jê re dibêjin respect. Respect tiştekî gelekî girîng e di heyata zewcî de. Di xelekekê de eger bê bîra we wextê ku me behsa wan kelema kir ew ê ku dikevine pişiya zewacê de. Di kelemekê ji kelema de Min behsa evîndariyê kir, min behsa hijêkirinê kir. Min got gelek gênc hene dibê em zewac nakin heta ku berî zewacê em evîndariyê bikin. Tiştê ku ulema dibêjin û tiştê ku hatiye naskirin civakî de ku evîndarî û hijêkirin ne şerteke ji şertê ku jiyana wey zewcî bi rengekî rast derbas bibe. Ulema di vê meselê de muxtelif in. Gelek ji ulema a dibêjin heyata zewcî ewa ku hezkirin, evîndarî tê de nebe dibe heyatekî nedirist e. Wek ku hûn dibêjin, wek ku gelek ji we zan dikin. Lê ya ecîb û ya xerîb û ya ku mirov jê dimênê ecêmayî ku exlebê ulema a û bi taybet ulemaê nefs, ulemaê civakê dibêjin, Evîndarî û hezkirin bi tena xwe ti qîmetê wêna nîne di jiyana zewcî de. Ji ber vê yekê dibêjin dibê ew mala ku hate avakirin li ser hijêkirinê tenê dibê weke avayiyekî mezin ji xwê ku ew avayî jî di ber. Di riya avekê de, di ber çemekî de bê avakirin, ecele zû wê ew mal wê bê xirakirin. Ji ber ku ew koma xwê di ber avê de nêzîktirîn wext wê xira bibê. Ji ber vê yekê di evîndariyê de ew evîndarî ewa ku gelek aqil, gelek hiş birine, ew evîndarî ku gelek kes xwe ji bo evîndariyê dane kuştin, ew evîndarî ewa ku gelek kes li malê xwe nesax bûne, nexweş ketine, agir bi kezeba wî ketiye, ev evîndarî ne cihê îtîfaqê ye li cem ulema a. Lê rêzgirtin û îhtîram û respekt ya nabeyna jin û mêra, Cemî'ê ulema a, ê musulman a û ê ne musulman a, ê kevn û ê nû, kesek nîne, aqilmendek nîne ille ku rêzgirtinê dibînê tiştekî gelekî giring ji bo xatirê ku ew jiyana zewcî berdewam bike. Ji ber ku îhtîram, rêzgirtin, Respekt, ewa nabeyna jin û mêra de tiştekî gelekî giring e. Ji ber ku ew rêzgirtin cih de nîzîkî wan meşairê însan dibê, wan ehasîsê însan dibê. Ji ber vê yekê îhtîrama însan ji nefsa wî re û însan li rêzgirtinê digere ji nefsa xwe re tiştekî gelekî girîng e û ev sunetek e ji sunetên Xwedê Teala di dinyayê de. Her yek ji me digerê li rêzgirtinê ewa ku em jê re dibêjin em bê kerameta min. Kerameta min tê ku bê parastin di riya rêzgirtinê de. Ji bo xatirê rêzgirtina nefsa min em diçin. Xwendinê dikin ji bo xatirê em şehdekê bistînin. Em dibine mesûlek di daîrek ji daîrê hikûmetê. Em dibine mezinek di civatê de. Hemî jî ji bo xatirê em wê haceta me yî însanî em têr bikin. Ewa ku navê wê ne kerameta min e. Û kerameta min wextê ku tê êşan muşkîlekî gelekî mezin e. Û exlebê ku kerameta însan tê êşandin, wextê ku îhtîrama wêna, rêzgirtina wêna neyê girtin, di riya meşairê wê de, di riya ziman de. Ji ber vê yekê Îmamê Elî gotineke wî gelkî xweş heye, dibê, Ta'nul lisan e'zemu min ta'nis sinam. Em bi xwe jî belkî gelek cara em dibêjin, em dibê dewsa kêra rehet dibê, lê dewsa xebera rehet nabê. Ji ber ku dewsa kêra di laşê însan de ye, di cismê însan de ye, rojek, di do, sisê, mirov dermanekî bi kar tênê, mirov rehet dibê. Lê dewsa gotina, dewsa xebera yanî nêzîkî rihê însan dibê. Ji ber vê yekê rêzgirtin tiştekî gelekî mezin e ku di navbeyna însana de bi giştî çawa bi taybet jî ku di navbeyna jin û mêra de bê. Berî niha. Me da diyarkirin jî wextê ku me hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam anî ziman, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, dibêjin ji parsûwekî xwar hatiye çêkirin û xwarbûna herî tê de ku di serê wê de ye. Bi mena inu însana pîreka te yan jî pîrek ji zilamê xwe re win ji hevdû cuda ne, win ne weke hev in. Her însanek Aqilê wî ne bi cuda ye, her însanek ji we tefkîra wî ne bi rengekî dî ye, her yekî ji we li mesela meyze dike bi rengekî dî. Ji bo xatirê wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam, ji bo xatirê ku jiyana wey zewcî bi rengekî xweş, bi rengekî rehet derbas bibe, divê hûn îhtîrama wê cudabûnê bikin, divê hûn îhtîrama wê îxtîlafê bikin. Wextê ku hûn muteethir bin bi wan gotinê ku hûn li Babilhara meyze dikin ku gotina min nabê do û şiklên ma behkî û ez bê bimre bimre û ez bê rabe rabe, evna wê ecele jiyana wê zewcî xirab bike. Ji ber ku heyata zewcî ewa ku rêzgirtin tê de ye, ewa ku respekt tê de ye, ewa ku îhtîram tê de ye, Divê dan û standin hebê. Xwedê Teala wextê ku zewac kiriye îstîqrar, kiriye sekîne, kiriye mewedde, kiriye rehm, ev sekîne û ev mewedde û ev rehm nayê dîtin îlle li ser astê hîwarê, ser dan û standinê. Û di hîwarê de, di dan û standinê de du tişt gelekî giring in, guh, û ziman. Guh û ziman di heyata zewcî de gelekî girîng in, wextê ku jin nikaribe bi rengekî rast li van guhê xwe û zimanê xwe kontrol bike. dike û di eynê weqt de zilam jî wextê ku pîreka xwe re dê û distênê, wextê ku nikaribê kontrolekî baş li guhê xwe û li zimanê xwe bike, ew heyata zewcî wê bi rengekî gelekî xirab bê. Mixabin exlebê meşakilê ku di navbeyna jin û mêra de ne bi sebebê herduka ye, bi sebebê guh û bi sebebê ziman e. Tê mêze bikê muşkilekî biçûk di navbeyna jin û mêra de çêdibê ji ber ku yek ji wan e, çi zilam bê çi jin bê, mecalê nadê ku ê miqabilî wî gotina xwe bêjê. Mixabin em hemî bi kêrî qudba tên. Em hemî bi kêr tên ku em semînara bidin, lê kes ji me nîne ku bi kêr were ku guhdariyê bike. Em hemî dikarin bi saeta axiftinê bikin, lê ka ew mêr ew e û ew jin ew e, ewa ku karibe guhdariyê bike. Ev na tiştekî gelekî giring e. Mixabin exlebê cara sebebê muşkilên ku mezin di civata me de çêdibin, netîca ku zilam nikare guhdariya pîreka xwe bike yan jî pîrek jî tehemul nake ku zilamê wê na axiftina xwe timam bike. Wextê ku guhdarî jî çênebe ew na wê bibe sebebê ku daxwaz negihê cihê xwe û wextê ku daxwaz jî negihê cihê xwe wê bi xelatî ê fêmkirin. Gelek cara jî wextê ku ew guhdarî çênebê rêzgirtin nayê xuyakirin ji ber ku em dikevine babet nedî de canîbî de ne. Em behsa mewdûekê dikin, em behsa xwendina kurik dikin, em behsa tiştekî girêdayî bi jiyana me de Tê meyzê bike ku ew mewdûê xwe me ji bîr kir û me bi dehên çîrokên dî di rex wê de me vekirine û ev na tiştekî gelkî girîng e ku em karibin levd û guhdar bikin û mewdûê ziman mewdûekî gelekî girîng e ku em gotinên ku hevdû birîndar nekin ew na tiştekî gelekî girîng e. Mixabin exlebê carê me meşakilê me wextê ku çêdibin tê meyze bike mewdûek di malê de tê kirin zilam Qebûl nake ku pîreka wî ne muşawerayî bike. Qebûl nake ku pîreka wî tedexul bike di wî mewdûî de. Yan jî wextê ku pîrek xwe derbasî mewdû bike, jê re dibêje, De bişt neştexile, ma tu çi fêhm dikî, ma aqil serê te de heye. Û nexasim wextê ku zarok jî rûniştî bin, wextê ku zilam ji pîreka xwe re dibêje di huzûra kurê xwe de, di huzûrê keça xwe de, di huzûra zarokê xwe de li diya xwe meyzênin, ev diya ehmeq, ev diya bêaqil. Tê çi hêviyê bike ku ew rêzgirtin derbas bê dilê wan zaroka ji wî bavî re. Ev yek ji wan esbabên gelî giring in ku heyata zewcî bi rengekî xirab derbas dibe. Di çîrokê me de derbas dibe, dibê kur û keçek çûne cem qadîkî ji bo xatirê ku mehra xwe bibirin. Ê kur jî bûka xwe biriye, bavê wê biriye, du şahid jî li gel xwe birina û çûne cem qadî. Ê qadî ji bavê keçê sual dike, dibê, te dît zimanê erebî de gotina ku ev keç keç e, Gotina bikir bi tê bikaranîn. Gotina bikir du manê xwe di zimanê erebî de hene. Yanî gotina bikir gelo ev keça te yan ev kurê te ê ewil e yan gotina bikir jî ino ev keça ha keça mala ye hê zewac nekiriye hê keç e. Feq ê qadî jê sual dike dibê ev keça te ku hatiye ebikrun hiye em theyib? Ev na bikir e yan jî zewac kiriye? Bav cih de cewab da got na ne bikir e. Cih de zilamê me ê zava çend îfrît lê siwar bûn. Ez hatime keçekê dibim elezas nû keça mala ye hê keç e hê nezewicî ye. Bavê wê na di civata qadî de dibêje na ne bikir e. Yek ji civatê de fêm kir ku mewdû bi şaşî tê fêmkirin yanî axiftinek hate bikaranîn dûrî mewdû de. Berê xwe da bavê keçikê got çi meqseda te pê gotina bikir e? Got meqseda min got keça min ne ya ewil e di wîladetê de. Fem ev na tiştekî gelekî girîng e ku em wextê ku axiftinê dikin wek jin û mêr bi hev re divê mewadî'ê we win dûr nekevin. Dostekî me hebû belkî niha ku li min guhdar bike jî ez navî nabêjim wê ê bîra wî ne di civata de berî niha di baltoka de hebû. Wextê ku mewadî' vedibûn te meyze dikir em ji mewdû'ekê diketina 15 20 mewdû'a de cih de dengê xwe radikir digot em vegerine mijarê. Ev nuqtekî gelekî girîng e ku em ji mijara xwe dûr nekevin û em her tim di mijara xwe de bin. Ev nuqta gelekî girîng e. Mixabin gelek cara jî meşakilê ku di navbeyna jin û mêra de çêdibin, netîca ku îhtîrama hevdu nagirin, ti meyze dike ku musîbetek di malê de çêdibe, firmanek çêdibe di malê de û ne ser tiştekî. Mucered. Axiftineke mucered nerîneke tê gotin, Îbnul Cewzî alimeke ji ulema a, kitêbeke xwe heye bi navê Exbarul Hemqa wel Muxefelîn, Nûçeyên kesên ehmeq û kesên muxefel. Dibê rojekê zilamek û pîreka xwe bi hev re rûniştîne ji xwe re sohbetê dikin, dibê pîreka wî gotiye, Eger ehlê tarê bar kirin siba, Ez ê li dû va de herim konê wa dime hev. Ez ê êm hemikî paqij kim, şom, ez ê wî, wî, wî rîsî, wî cawê kona, ez ê hemikî ji xwe re bifiroşim û ez ê devehekî xwe jî bikirim û ez ê dime dûv vî ehlê tarê. Zilam aciz bûye û leneta Xwedê li te bê û tê terka mû zaroka bike di vê çoleha de. Hê wilo di vê qerbalixê de diya pîrekê hatiye gotiye çi bela we ye? Rabû zilam jêr gotiye gotiye hal û mesele ev e pîreka keça pîrek keça te dibêjê dibê go sibe go evna çûn ez ê ez ê çima wa kona ênim zê paqiş bikim û ez ê firoşim û ez ê ji xwe re devehekî bikirim û ez ê li deveh siwar bim û ez ê gime ehlê tarê. Dê ji wa ehmeqtir bû û ji wa xerabtir bû. Ceh de hawar kir, Gid, gidyano, alemo wer re me ve. Xelk kom bû. Çi mesele ye? Gol vî meyzênin. Keçika min, ji xwe re teebê, ji xwe re şixulê, ev konkêha ji xwe re difiroşê, teeba wê ye, firotiye, Xwedê Teala rizqek jê re şiyandiye, ji xwe re perekê xwe çiwel devehekê kiriye, zilamê wê pê pev diçê. Ne kes baz daye, ne ehlê tarê derketine, ne kon hatiye firotin û ne jinê jî deveh kiriye. Ev qa çîroka ha çêbû ji ser ne tiştekî. Fe tiştekî gelekî girîng e wextê ku di jiyana zewcî de îhtîramekî mutebadel nabeyna jin û mêr de nebê wê gelek cara wê heyata wê zewcî wê bi rengekî xirab derbas bibê. Ji ber vê yekê gelî dost û heval e. Îhtîram, rêzgirtin, respect awana beyna jin û mêra esasekî gelekî girîng e di ji bo xatirê ku heyata wê zewcî bi rengekî xweş derbas bibê. Esasen rêzgirtin Di jiyana me yê am de, nabeyna însan û însan de, ma nabeyna mirovekî misilman û mirovekî misilman de gelekî girîng e û gunehekî gelekî mezin e demê ku mirov îstihqara hevalê xwe bike. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebû Hureyre divê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Bihesbî ehedîkum mineşşerr en yehqura exahul muslim. Divê besî we ye ji guneha ku win rûreş herne civata Pêxember civata Xwedê Teala û go yek ji we kêmasiyekê bi îstihqar bi çavekî biçûk li hevalê xwe meyze bike. Tesewwer ev gotina hana ji zibirayê te yî musulman re ye. Ev gotina hana ji birayê te yî însan re ye. Çawa bi pîreka te re, çawa go bi diya zaroka te, zarokê te re, çawa bi vê pîreka go tu jiyana xwe pê re dikê go tu wêna bûne rehek di dila şa de. Wextê ku ev îhsasê hana bi we re çênebê, wextê ku ev rêzgirtin nabeyna we de peyde nebê, wextê ku ev îhtîrama hana nabeyna we de peyde nebê, ew heyata zewcî wê bi rengekî ecele jî wê xira bê yan jî wê gelek cara bi dilêşandin û nê jiyana xwe derbas bikin. Mixabin. Civaka me civakekî bi erebî em jê re dibêjin civakekî zikûrî ye. Civakekî bi rengekî nêrîntîl mesela meyze dikin. Her tim gerek ji zilam re bê û belkî gelek cara zilam jî bi çavê kêmasiyê meyze dike wextê ku nerîna pîreka xwe guhdar bike yan jî ji pîreka xwe re biaxive ka nerîna te çi ye. Belkî gelek cara jî ser zimanê xelkê tê rîwayetkirin Gotinek dibêje şawîrûhunne we xalîfûhunne yanî şêwra pîreka bikin lê eksê gotinê wa jî bikin û ya xirab jî vêce go vê gotina hana di civaka me de xelk dibêje hedîs e. Tiştekê wê bi hedîsa pêxember re eleyhî selatû weselam nîne û pêxember eleyhî selatû weselam ev gotina hay herî xirab nabêje. Jê zêdetir pêxemberê me eleyhî selatû weselam însanek bû hurmet û rêzgirtin ji pîreka re bi giştî re digirt û bi taybet jinê xwe re. Pêxember eleyhî selatû weselam rêzgirtinekî gelekî mezin ji pîrekê xwe re digirt û eynê weqt de şêwirdariya pîrekê xwe dikir û bi meşûreta wa jî dikir. Hedîsa sehîhe demê ku sulha Hudeybiye çêbû, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam li gel eshabê xwe ji Medîna Munewwer derketine çûne Mekka Mukerrem, ehlê Mekkehê ketine pîşiya wa de nehiştine ku Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî Mekka Mukerrem bê. Di wir de sulhek nabeyna pêxember û muşrîka de çêbûye. Ew sulh jî hatiye nivîsandin. Di binûdê, bingehê wê sulhê de ku pêxember û eshabê xwe gerek vegerin îsal, sala werê mesmûhe ji wan re. Pêxember eleyhî selatû weselam piştî ku ev îtîfaqiya hane, ev peymana hane îmze kiriye, Pêxember eleyhî selatû weselam ji eshabê xwe re gotiye, Derabin vêca em vegerin, lê berî ku hûn vegerin, heywanê xwe ser jê bikin û pora xwe biqusênin û em vegerine mal. Sê cara ev gotin ji eshaba re got, yek ji sehabiya biya Pêxember eleyhî selatû weselam nekiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî konê pîreka xwe bûye got diya me Ummû Selema ye û ji Ummû Selema re jî got pîreka wî ye guhdar bikin ew kesê ku hûn dibêjin xalîfûhun şawîrûhunne we xalîfûhunne. Pêxember eleyhî selatû weselam mesele hemikî jî ji Ummû Selema re gotiye. Ummû Selema rabûye pêşniyar ji Pêxember re kiriye gotiye ya Resûlê Xwedî! Derkevin ha. Bi kesî re jî neaxive. Yekser here, ti dest pê bike, heywana xwe ser jê bike û pora xwe biqusêne û tiştekî neke. Pêxember eleyhi selatû weselam fî'len bi meşûreta Ummu Seleme kiriye, derketiye ji konê xwe, darî çavê waqa sehabîye, heywanê xwe ser jê kiriye, pora xwe qusandiye, eshabîya hemikî jî wekî Pêxember eleyhi selatû weselam kirine. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêje, ji bo xatirê ku jiyana wey zewcî bi rengekî xweş bê, li vê û li ser van bîngeha jiyan bikin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala rêzgirtinê bixe nabeyna we de. Xwedê Teala mehebetê bixe nabeyna we de. Xwedê Teala dilê we fire bike ku hûn karibin çavê xwe ji wan kêmasiya dar in. Ev bingehê esasî ne ji bo xatirê ku jiyana wey zewcî bi rengekî rehet derbas bibe. Bingehê yekem ku hûn çavê xwe ji kêmasiya bigirin, bingehê duwem ku hûn rêzgirtinê ji hevalê xwe re bikin. Zilam, tu wek zilam rêzgirtinê bike ji pîreka xwe re, hurmetê bigire ji pîreka xwe re, pîreka xwe rispêktê jê re bigire bi taybet demê ku zarokê we rûniştibin ya jê mestir ya ku tu bêtê bi wêna Qîmetê te û xêra te û thewaba te li cem Xwedê Teala gelekî mezin dibe, demê ji xwe ku tu wêna tenê bin, ji ber ku wextê ku tu wêna bi tenê bin, dêmek ev tebîeta te ye, ev na ne tesenû e. Û hûn jî gelî jina hurmetekî gelekî mezin, rêzgirtinekî gelekî mezin ji zilamê xwe re bigirin, Xwedê Teala wê jiyana we xweş bike, Xwedê Teala wê seadetê derbasê derbasî mala we bike. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.